Belê temaşevanê ja êdî divê di van demijmêrên di şûn de Iraq keftet pêvajoyeke nû de, keftet qonaxeke nû de, prosesa siyasiya Iraqê hinekî velivî, hinekî ruh hate ber. Em bizanbîn gelo heta kengî wê berdewam be pêkînana hikûmetê jî ku mehek li ber demê ye li gor destûrî ku pêwîst e Hemed Şîa Sûdanî kabîna xwe ji bo parlemanî bişîne ji bo ku baweriya parlemanî werbigire. Gelo ev prosesa çawa tê nirxandin birêz Abdullah Salih Endamê berê yê Parlemanê Iraqê û li Duhokê digel me ye. Kak Abdullah dema te baş be. Prosesa hilbijartina Serkomarê Iraqê guhartina tewazinahêzê di nava parlemanî de bi rêjeyekî gelek cudatir. Bo nimûne ew rêja dengên ku Latîf Reşîd bi dest xistine. Gelo ev yeke çi dibêje? Yanî tu çawa vê yekê teqîm dikey? Dîtina min ji tiştê ji hemiyê giringtir girêdana rûniştina parlemanî bî, serkeftina wê rûniştinê bî we hilbijartina serokkomarî bî. Çunke ev e pêngava yekê ye bo ku Iraq daxilî rewşek dî bibit, qonaxek dî bibit, qonaxa çêkirina hikûmetek hemî desthilatê dixwe ve. Projejek, prosesek yanî serkeftî bî, bê muşkîle bî we tiştê baş jî ew e bî evên dorayî û evên nemînin hem û evên dî jî hem ya pîrozbayiya Serokkomarê Iraqê ya nû kir. Ez li wê bawerê me yanî ew xwe rast e mesela dengdanê û hilbijartin û ew ê prosesek demokrasî ye. Lê baştir bî eger eger wextê ev kombûn, ev hev hev hevreî, hev dîtin li ser şexsekê çêbî bo serokkomariyê layenê layenên dî jî eynî li wê rêkê çoban. Dîtina min baştir bî eger Doktor Berhemî xwe vekêşa baş ji vê mewzûî piştî dizanî ino ev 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 hevdîtin û ev hevkombûn û û piştî zanî meselen dewleta yasa û partî û ewa siyade û gelek xelkê dî ev ê bêlayendê ko kokin li ser Doktor Doktor Reşîdî viya Yanî xwe vekêşeba. Lê pa eve timûha însanî ye. Dîtina min qonaxek baş hate birîn. Dîtina min hêzek dî dê li Iraqê çêbit hêza hêza yanî wekû bêjin livînker, hêza muherrik. Tiştê bo min gelek giring di vî mewzûî de heqîqet eve ye ino Peywendiyên Partî Demokratî Kurdistan il gel Hizb De'we Dewlet il Yasa Dewleta Yasayê berew başbînê çûn, berew başbînê dê çin. Çunke vê em bizanîn Iraqê de Dewleta Yasa yanî hêzek hêzek karîger e, hêzek mueser e, hêzek hêzek şehrezayet di şolkirinê de we şehrezayet rêvebirina dewletê de. Rast e xeletiyê wan gelek in, rast e gendelî nav de gelek e, rast e gele tiştê heyn lê hêzek bi quwet e. We berê jî demê muareza Iraqî yanî bi xwe ser demê muareza Iraqî jî Peywend nav ehzabê muareza Iraqî de xisûsen terefê Şîa hêzên partî û Hizb De'we gele peywendiyên partî û Hizb De'we gele bi quwet bîn. Yên birayên êketiyê li gel Meclis E'la bi quwet bîn lê yê partî yê me li gel Hizb De'we bi quwet bîn. Vegerandina van elaqata bo vî rengê evro ev ev guherîna tewazina navbeyna hêza de Dîtina min dê tiştek baş bit û ez umêd dikim ew ew yanî li hevhatinên hatîne kirin ku bi heqîqet min tiştek cidî li ser nedîtiye, li ser nexwendiye, ez umêd dikim li hevhatinek baş bit bo ayindê Iraqê û bo ayindê herêmê. Yanî kêşên navbeyna herêmê û Bexda de bêne çareserkirin û ew kêşe nemînin. Belê Kak Abdullah weke te gotî li serdemê bêguman Îbrahîm Cehferî heta digihe Ebadî Hizba De'we desthilatdar bûye, serokwezîran ji wan bûye. Hendî lê piştî 2003 an ewan prosesa Iraqê bêguman. Pêvajoya îdarekirina Iraqê bi rê ve biriye û Partiya Demokrata Kurdistanê ji xwe hêza yekem e li Herêma Kurdistanê piraniya cumkan di destê wan de ye. Kewate di niha û şûn de em şên bêjîn hevsengiya hêzê êdî li Iraqê jî dihête guhartin. Fi'len îradeyeke pêştir ji caran de hebe, wê tecrûbeyan li ber çav werbigirin. Heta li ser astê Kurdistanê jî êdî her kesê digihîte qenaetê. Kîj alî, kîj kesayetî bi bandor e dikare herekê bêguman prosesa siyasî ya Iraqê bike. Bê guman, yanî ew îşareta min pê kirî, min got nik min zor xalek giring e ev perwey peywendiye vegerin ve ser tebîetê xwe yê yê adî û ew îşkalat û mişkîlên û û ne tê ne lêktêgehiştina berê nemînit, bê guman ev e dê hêzêl Kurd li Iraqê guhorin. Yanî terefên terefên nuke sêgoşiyek mezin dê çêbit, Sêgoşiyek mezin dê çêbit li Iraqê we sêgoşiyek bihêz we sêgoşiyek xudan biryar sêgoşiyek xudan xudan biryar ez umêdewar im ev ev peywendiye ev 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 sêgoşiya hêza nuke çêbî berdewam bit we berewpêş ve biçit bo bo çareserkirina Kêşên Iraqê we kêşên li Herêma Kurdistanê heyîn gel Iraqê. Yanî yanî divêt em jî bêhnfirehtir bîn. Tê dîtina me bo hemî mewzûa ne şert e îlle em rast bîn 100%. Hîç hîç xîlafek nîne terefek tenê hema rast bit û terefê dî xelet bit. Bêguman em em ev kêşê heyîn de Gelekê jê em rast în, lê hindekê ji çi dibit em ne rast bîn, terefê muqabilê me rast bit, em van rastiya bigehînine ê ku do we çareserkirina kêşa bikîn we ez bawer dikim dê bi vî rengî bi rê ve çit. Emeliye dê bi vî rengî rê ve çit. Xalekê hey min divit ez xalekê hey min divit ez îşaretê pê bikim. Bi heqîqet dîtina min Nabit em vê prosesa evro hatî kirin, em wesa diyar kîn şikestin bo hindeka we serkeftin bo hindeka. Eve proseseke pêngavek taze hat deynadin we bi dîtina min eve bin netîce başî ye bo hemî layenê siyasî çi li Kurdistanê we çi li Iraqê we divêt pêk ve kar karkirin hebit naçêbit yanî kardanevêt xirab hebin. Ser peywendiyên navbeyna layenên siyasî de çi li vêrê çi li Iraqê. Belê helbet temaşevanê ca Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî bi helketina hilbijartinê weke Serkomarê Iraqê pîrozbayê li Latîf Reşîd dike. Belê kak Ebdullah ji xwe Serok Barzanî ragihandiye ku hewlek hebû bêguman îrada xelkê Kurdistanê li Bexda bête şikandin. Kesek dîrîş biryara deste cemîya xelkê Kurdistanê weke serkomar li ser hîsaba xelkê Kurdistanê li Îraqê bête sepandin. Kewata li niha û hêve ta çend giring e aliyên Kurdistanî bigehne wê qenaetê ku ew bi deste cemî bi hevrayî dikarin li Îraqê îdara rewşê bikin. Ev îstîhqaqatên ku beşê Herêma Kurdistanê ye bi hevrayî pir bikin. Belê. Dîtina min hindî cenabê serokî mabit û hebit zehmet e kes bişêt wê îradê bişkênit. Ew îrade nayê tişkandin. Ez umêdewar im hemî layenên siyasî yên Kurdistanî disehkin paş vê pêngavê. Yanî paş paş vê tiştê evro hatî kirin ew jî damezrandina hikûmetê ye. Umêdewar im bi hev re danûstandina bikin bo wergirtina postê di hikûmetê, wan posta ew ê ku feydê bigehînin çareserkirina kêşa, ew ê feydê bigehînin xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê bi şiklek am we çare kêşe bêne çareserkirin. Bê bê hevkarî bê hevkariya karkirinê Kurd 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 Kurdê tişta dorînin. Kurdê tişta dorînin. Yanî rast e îrade gelek gelek muhîm e lê îrade bi tenê ne kafî ye bo bo serkeftina. Îrade bi tenê ne kafî ye bo bi destveînana armanca divêt li gel îradê yek yekrêzî hebit, yek helwêstî hebit, tefahum hebit, Têkehiştina ê ku du hebit, karkirina pêk ve hebit. Karkirin li Bexda cuda ye ji wez'ê Kurdistanê. Karkirin li Bexda tebîetê wê şiklek dî ye. Ji kar kirin li Kurdistanê. Ez umêd dikim ku hemî layenên Kurdistanî yanî bêjine Parlemanterê dixwe li Bexda li wêrê pêk ve kar bikin, li wêrê yek helwêst bin. We şole wez'ê vêrê nîne. Partî û yekêtî li vêrê mişkîle hebin, naçê bit ew mişkîle bikevin navbeyna fraksiyona partî û yeketiyê de li Bexda. Partî û meselen yekgirtû tefahumê wana ne kamil bin, naçê bit tesîrê bikit li ser fraksiyonên her du la. Fraksiyonên hêzên Kurdistanî Li Bexda divêt êk kar bikin, armancêt wan ron bin, bivên çi divên û hemî jî divêt bo êk û du nermatiyê bi kar bînin. Yanî çênabit layenek hema hemî tişt bi xwe bivêt. Çênabit em wekû partî me hemî tişt bi xwe bivêt. Nexêr, li Bexda divêt em pêk ve kar bikîn, em mafê xwe wergirîn, ne bo kesê nehêlîn, lê em dîfaê ji mafê Layenên dî ji Belê belê kak Ebdullah tu xwe jî parlamentar bûyî berê tu li Bexda bûyî tu haydarî şêwazê îdarekirina rewşa Iraqê bi taybetî sîstemê parlemanî. Ji xwe sîstemê nihayê îdarekirina Iraqê sîstemekê parlemanî ye di nava parlemanî de piraniya siyasî gelek caran heta li dijî berjewendiyên xelkê Kurdistanê û pêkhatên din hatike bikaranîn. Kewata ewa tu dibêjî pêwîst e aliyên siyasî bi hev re li Bexda xudan nexşerêyekî bin yê Kurdistanî bo çawa îdarekirina rewşê gelo Tu nabînî di niha de wê tiştekî bi zehmet be? Taybetî jî têgihiştina hind berpirsên hizbî, hind serkirdên hizbî û hind aliyên siyasî ku çend hewl dide nêzîkî aliyên Bexda bin hind hewl nade nav mala xwe rêk bixin. Bi dîtina min reng e, reng e eger em çavê wez'ê wez'ê nav herêmê de sehkîn mewzû'î cenabê te rast bêjit. Lê daxwaza min ew e Em ji vê rê derkevîne. Yanî em ji vê ji vê karkirina em di herêmê de li gel ê ku dişû li dikîn em derkevîn qon derkevîn bo Bexda. Bexda fezaek berfirehtir e. Bexda dinyayek cuda ye ji dev me. Bexda tu ne li gel ê ku du dijatiyê dikî yan munafesê dikî. Partî û êketî û hizbêndiyên Kurdistanî li Bexda ne li gel ê ku du munafesê dikin. Li gel xelkek dî dikin. Cêbecêkirina madê 140 ne bo partiyê ye, ne bo êketiyê ye jî, bo xelkê Kurdistanê ye. Çareserkirina kêşêt ku li Bexda heyîn, mesela çêkirina qanûn û neft û neft û xazê, çêkirina muessesatê dewleta federalî, nîvek muessesatê dewleta Iraqê nuhe ne ne muessesatê destûrî ne. Naguncit li gel destûrî. Muessesatê emr waqi in. Yanî yê bi xwe çêkirîn bê îrada bê îrada yasa, bê îrada destûrî. Ji ber hindê yanî divêt em van her du tişta jêk cuda kîn. Ew xelkê li Bexda şûl dikit, vêt mêşkek dî hebit. Yanî wextê wextê me de em li em li dewra êkê li perlemanê Iraqê me şûl dikir, baweriya we bêt kesê li wêrê nezanî kî ji me partî ye, kî êketî ye, kî yekgirtû êk duek li gel me bîn, kesê nizanî kî ji çi hizb e. Yanî yanî kêm ji me nebin diyar bîn ino ev e partî ne wan êketî ne. Belê, belê, Biraderê dî kesê nezanî ev e ev e çi hizb e. Belê hingî Fraksiyona Hevpeymaniya Kurdistanê hebû. Eqliyeta karkirina wê. Belê hingî Fraksiyona Hevpeymaniya Kurdistanê hebû. Belê, belê û hingî jî bêguman mafê vîtoyê destnîşankirina serekwezîran û rastarêkirina pêvajoya siyasî di destê Kurdan de bû. Em ê şûnda pêtir ser rewşê biavîn bi ruxseta te be. Demê sondxwarina Serokkomarê nû yê Iraqê li Parlemanê Iraqê em ê bibînîn ku beriya demekê bi rê ve çûye temaşevanê hêja. بتفان وإخلاص وأن أحافظ على استقلال العراق وسيادته وأرعى مصالح شعبه وأسهر على سلامة أرضه وسمائه ومياهه وثرواته ونظامه الديمقراطي الاتحادي وأن أعمل على صيانة الحريات العامة والخاصة واستقلال القضاء وألتزم بتطبيق التشريعات بأمانة وحياد. Hêdî Ebdullatîf Reşîd sûnda yasayê jî xwar, Serkomarê Fermî yê Iraqê ye. Rêwaz Fayeq, Seroka Parlemanê Kurdistanê û hevdem Quba Talebanî Cêgirê Serekwezîrên Kurdistanê ew her du jî pîrozbahiyê li Ebdulletîf Reşîd dikin. Berê car din diçime cem mêvanê xwe Kak Ebdullah. Kak Ebdullah, helbet tu wê ku te jî gotî komeke pirsgirêkên Herêma Kurdistanê li Iraqê ne. Pirsa Kurdan li Bexda pirseke nasnamê ye, pirseke cografî ye, pirseke komeke rehendên din hene. Yanî pêwîst e li Bexda cuda siyaset bête kirin digel ewa li Herêma Kurdistanê tête kirin. Kewata ev e sîh 20 sal e nêzî 20 sal e tecrûba niha ya Iraqê heye. Bo heta vê gavê aliyên siyasiyên Kurdistanê nikarîne bi îradeyeke hevbeş bi nexşereyeke nîştîmanî teamulê digel vê pirsê bikin. Bo heta vê gavê jî ez tu dibêjîn divêt bikin, divêt bikin. Bi dîtina min ev ev pirsiyarek gelek gelek giring e. Min divê tu bona nû cenabê Serokkomarî taze Sîndaya Sayî xwar vê îşaretê bidim ino gelek ji xelkê me û siyasiyên me hizir dikin mewqi'ê Serokkomarî mewqi'ek teşrîfatî ye û çi tişt nûzad nîne û filan bêvan. Ez daxwaza min ew e pêngava êkê ya serok min divê divê bêjim cêbecêkirina madê 140 pêngava êkê ji Serokkomarî dest pê dikit. Serok Komarê Iraqê berpirs e ji çêkirina yasa yanî hinartina projeyê yasa bo perlemanî ser guhorîna hudûdê îdariyê di muhafezata yanî tetbî'il hudûdil îdariye li muhafezat ewa ku feqera êkê ye ji madê 58 ew ê ku madê 140 ser hatî avakirin. Ez bêjim çi demê Serok Komarî wezîfêt xwe yê destûrî bi duristî cêbecê kirin, bibore Kurd êketiya Kurda dê li Bexda çê bid bêhirve wê ve. Yanî eve heta heddek mezin girêdayî girêdayî pêngava Serok Komarî ye. Yanî demê Serok Komar siba projek yasayekê pinêrit perlemanî ser Pêngava êkêş cêbecêkirina madê 140 ne partî çişê dijrawestit, ne perlemantarek êketiyê, ne yek nenewey nû, ne wek yek girtû, ne êkek komelê ne yek kesê. Hîç kurdek neşê dijrawestit. Otomatîkiyen mewqifê kurda bî êk li ser vê pêngavê. Sê çar pêngavê twasa bêne kirin Eve na emrê waqi de hizbêt me li qiyadatêt me li Kurdistanê bêjin perlemantara an nebêjin ev perlemantar otomatîkiyen emr waqi dê bine êk. Fe mewqi'ê reîs cumhuriyey mewqi'ek zor zor giring e, mes'ûl e ji cêbecêkirina madê 140, mes'ûl e ji cêbecêkirina destûrî. Her ladanek ji destûrî çêbit, ji hikûmeta Bexda bit yan ji hikûmetên herêma bit, pêngava êkê vêt reîscumhûrîye, vêt serokkomar dest pê dikit bo bo rastkirina wê ladanê. Yanî reîscumhûrîye ne mewqi'ek teşrîfatî ye wekî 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 hatiye belavkirin. Ji ber hindê ez umêdewar im serdemê Doktor Letîf Reşîdî Serokkomarê nû mesela giringîdana wî cêbecêkirina erkê xwe yê destûrî li Iraqê zor zor cidî li ser rawestit û eve pêngava êkê bid bo bo destpêka destpêkirina karê wî. We bi dîtina min bi dîtina min êkrêziya Kurda li Bexda karek zehmet nîne. Karek zehmet nîne. Yanî çend şûlêt baş bêne kirin hemî pêk ve dê. Belê belê Kak Abdullah yanî pirsa Kurdan li Iraqê pirseke henûkeyî nîne. Sed sal e pirsa Kurdan li Iraqê heye. Digel hemû hikûmetan, hemû serdeman, melekiyan, komariyan eve sîstemê parlemanî hatî û hatî û heta vê gavê. Bêguman hin siyasetmedarên Kurdan hene, siyasetmedarên muxazrem in, xudan tecrûbe ne îdarekirina rewşê de. Yanî ta çend giring e êdî ewan jî rolê wan hebe, gelekî ji wan mal dîr ve berê xwe nekine Meşhedî. Û niha jî te dît gelek caran siyasetmedar têne pêş, hindeyê genc têne pêş, bêguman tecrûbeyê wan îdarekirina van rewşa da nîne. Ta çend giring e serinca wan jî hebe, bo çawa dike îdarekirina rewşê û ta çend giring e Kurd xwedî siyaseteke pragmatîst be û kesên pragmatîst jî îdara vê rewşê bikin da ku fiilen gelek şaştiyê te dubare nebin êdî. Bê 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 guman yanî yanî kêşe kêşek bêjîn çêbîna dewleta Iraqê ye heta nuhe. We ne fi'len ne kêşa nuhe ye lê nuke ferqe ji hemî qonaxên dî. Nuke ferqe ji hemî qonaxên dî nuke dustûrek heye Kurd beşdar bîne bi gelek faeliyet û cidiyet di nivîsîn û çêkirina wî dustûrî de. Ew dustûre aşkera heye. Ew dustûre yanî dustûreke Kurd pê razî bîne. Piraniya Kurda bi nisbetek mezin deng daye wî dustûrî. Dê mîn cêbecêkirina wî dustûrî. Cêbecêkirina wî dustûrî li ser li ser fehmkirina wî dustûrî dimînit. Yanî têgehiştina wî maddê dustûrî. Ka çawa ez têdigehim, çawa yê beramberî min têdigehit. We eve ji dustûrî çareyê bo deynay. Ji ber hindê me kurda xeletiyek me ya mezin eve bî, me li destpêkê giringî neda bi avakirina avakirina muessesatê federalî bo dewleta Iraqê hemiyê. Ji Basra bigirî heta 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 Zaxo. Me terkîz gelek kir ser wan tişta ew ê bi me ve girêdayî. Me tiştê dî terkîzek pêtivî neêxist ser ku em yanî tu tu cêşa Iraqê bi gorey dustûrî ava kî gelek gelek ew ji wekû madê 140 e. Tu tu muesesatê dewleta Tu Somo, şerîka Somo bikî şerîkek distûrî, ew ji weko weko tiş ehemiyeta wê bo Kurda weko tiştê dî ye. Fe me giringiya pêtivî neda avakirina muesesa dewletê dewleta muesesa federalî li dewleta Iraqê hemiyê. Me terkîl kir ser vê dîtina min vêt em ji vê qonaxê derbas bîn nuke. Vêt em ji vê qonaxê ji derbas bîn da em ne bes meselêt Kurda û û xelkê Belê belê Kak Abdullah em ê hewl bidin çarçoveyê nîqaşa xwe berfiretir lê bikin. Lê beyanama Serok Barzanî heye. Mebesta min e careke din serincata û bîneran bo navaroka beyannama Serok Barzanî sebaretî vê rewşê rabikêşim. Temaşevanêja Serok Barzanî di peyamekê de radigihîne. Ku li bara prosesa siyasî ya li Iraqê hilbijartina serkomarî her li piştî ragihandina encamên hilbijartinan li oktobera sala derbasbûyî heta niha hewleke zor hate dan ji bo ku îrade û îstîqaqatên gelê Kurdistanê dest bi ser de bête girtin. Kesek li dervey komdengî û îrada gelê Kurdistanê weke serokkomar bête sepandin. Lê ew hewle sernekeftin. Rê nehate dan îrada gelê Kurdistanê bête piştguhê xistin. Ji bo me her tem prensîp giringtir e li post û pile û paye. Dawî car jî ew prensîpe serkeft ku nabe kesek bi ser îrada gelê Kurdistanê bête sepandin û bibe serkumar. Serok Barzanî dibêje, Ez hêvîdar im gavên bihên yên nav prosesa siyasî Iraqê di xizmeta berjewendiyên Iraqa Federal û Herêma Kurdistanê de bît. Keş û hewa û rewşeke nû ya jiyana siyasî bigirîte xwe, dawî bi arîşe û asteng û krîz û qeyranên derbasbûyî bête anîn. Careke din sifir me cem mêvanê xwe. Kak Abdullah Mênekî bazina gotûbêja xwe berfiretir kên li ser astê Iraqê me behs bikên tu dizanî Iraq vê gavê rastî komeke qeyranên cidî bûye. Qeyranên navxweyî, gefên zindîbûna DAIŞ û aktîvbûna wê, qeyranên derekî, bê ji bilî destêwerdanên jêrbejêr, destêwerdanên serbaziyên metirsîdar hene, bi nimûne li sinûrên Herêma Kurdistanê. Kewata di çarçovê hikûmeta nû ya Iraqê de bi dîtina te, ewa niha tête dîtin, tête xuyakirin, têde gotin. Îradeyeke wisa tu pêzbînî van qeyranan hinekî şastê wan kêm bike? Dîtina min dimînit ser ser qonaxa bêt yanî ser evê gelek gelek şûl bo divêt. Pêngava êkê meselen fehma Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta nû ya Iraqê bo mesela evan arêşêt hey ne ji ber ne evên navbeyna me û Bexda de. Meselen arêşên sinorî, arêşên hebîna pkk, topbaran û hatina Tirkiye nav axa Iraqê de bû heta derecek mezin. Arêşên me li gel Îranê û mesela sinorî li gel Îranê û topbarankirin û hazirkirin û niha raport dibêjin ino. Sipayê Îranê hêz gele înane sê çar ciha li ser sinorê me ku ku niyetin kiryara dijî dijî axa Herêma Kurdistanê bikin bi navê ino diên Opozisyona Îranî şerê wan kin. Mesela sinora yanî mesela bi hêzkirina sinora we girtina sinora ji layê Heres Hidûda ve ji layê hêzên Heres Hidûdî ve sinor hêzkirina sinora ji layê çek û teqemenî û leşkerî ve. Mesela çêkirina çêkirina herêma li Bexda, çêkirina herêma li cihên dî li Iraqê. Yanî nabit nabit Iraq bimînit bimînit herêma Kurdistanê û Iraqa dî hemî. Divêt herêm bên çêkirin li Iraqê bi gorey destûrî we xelk xelk hemî hez dikit ku herêm bêne çêkirin. Menteqê Sunî hez dikin du herêm sê herêm hebin. Menteqê menteqa Besra Ev e çendîn car e daxwaza duristkirina herêmê dikin. Divêt em em dîfaê ji van van boçûna bikîn. Divêt em berevan bîn ji van boçûna, em piştgîriya vê xelkê Belê, bikîn belê Kak bo Abdullah, dibe bo ev xwe jî cêbecêkirina pirsgirêkek be ku mafê li wan a Iraqê her hemû yê bi destûrî tenê be. herêmek e, ew jî herêma Kurdistanê ye. Tu dizanî jî gelek ji siyasetmedarên Iraqê ew ên ku bi bandor in careke din daxwaza sîstemeke santralîzm yê pês li Bexda dikin. Em ê şûndayeke me car hebî dê vê pirsê bikin. Lê pirseke din, Mewqûf û helwîstê hikûmeta Iraqê zor car îzdîwaciye, dorûtiye sebaretî ev hêrişên bo ser deverên sinûrî yên Herêma Kurdistanê têne kirin. Bo nimûne hêrişa li Perexê li Zaxo ji aliyê Tirkiyê hatiye kirin protesteke cidî bû. Lê hêrişên berdewam li ser deverên sinûrî bo nav Herêma Kurdistanê ji aliyê Îranê ve hatine encamdan helwîstekê cidî yê konkrêtî me nedît. Heta ev e bêguman serinca çavdêrên rewşê ye, serinca heta parlemantaran e jî kên Iraqê. Kata tu vî helwîstî ça dibînî? Hikûmeta Iraqê ta çend giring e? Xwe yanî bibe xudan, yanî helwîstekê cidî hebî sebaretî wî parastina serweriya vî welatî. Nek her çi welatê hat lê de. Ev ev êkiş êkiş kêşên mezin ên Iraqê ne. Yanî Iraq gel gava mêşkê wan bî Iraqî we girêdanên Welaî bo bo welatên dî neman, ev hîngê dê ev kêşe hemî êne çareserkirin. Nuhe ji bilî Kurda xelkê Iraqê yê dî mişkîlet mêşkî de yê hey. Mişkîle ne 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 peyrewkirina prosesekirina siyasetê de yê hey. Mişkîlet mêşkî de yê hey. Şev û roj nîvek ev xelke pisyarê ji xwe dikit ez çi me? Yanî yanî sakê nuhe bêjîn eleqel hîç nebit bila ji nîvê kêmtir ji bit ji nîvek şîên Iraqê kêmtir nuhe Yanî yanî nizanin bewsala mêşkê wan li kî ve ye. Rast e li Iraqê dijîn. Rast e ratibî li Iraqê werdigirin. Rast e hemî xêr û xêratê wan ji Iraqê ne. Lê wela bo kêrê ye? Wela ne bo Iraqê ye. Wela bo cihek dî ye. Layenên me yê biraderên me yê sinî jî ji ewilî were hosa bîn. Ji ewilî were hosa bîn. Fe tebîetê tekwîna mujtemeyê Iraqê Tebîeta tekwîna mujtemeyê Iraqê eve ye. Me bivêt me nevêt eve ye. Vêt em danûstandinê li gel vê bikîn, teamulê li gel vê bikîn. Vêt em bizanîn demê Îran tiştekê bikit nîvek xel nîvek hikûmeta Iraqê ev ev heta ev hikûmeta bê çêkirin jî renge nîvek jê dilê xwe de piştgîriya Îranê bikin eger bi elenî jî nebêjin. Fe ev e tebîetê mujtemeyê Iraqê ye, ev e tebîetê tekwîna nuke heye li Iraqê, ev mukewenatê teyn ji ji xelkê Kurdistanê nebit zêdetir azadiya mêşk hizirkirinit mêşkî de nîne. Kewata weke tu dibêjî pêwîst e li Kurdistanê xweşbawer nebin digel van pêşhatên ku li Iraqê hene. Bi hestiyarî Serederiyê di gel pêşhatan da bikin. Heta pêkînana hikûmeta dahatiya Iraqê jî ku niha bêguman serokwezîrên dahatiyên Iraqê hatiye raspardin ji bo hikûmetê pêk bîne. Kewate di vî çarçivî de pêwîst e serkirdayetiya siyasiya Kurdistanê çawa hewl bide, çawa îdara rewşê bike? Bi dîtina min. Yanî ez ê tiştekê bêjim, tiştek renge gelek xerîb bit bo gelek biradera. Sakinê demê demê peqî demê peqîn çêdibîn 2007 peqînên mezin çêdibîn. Nûrî Malikî reîswuzera bî. Axir car derket tehdîdek elenî kir. Îtîhama nîzama Sûrî kir van peqandina we tehdîd kir gotî ez dê çim Umemul Muttehîde şikatê li Sûriye kim. Sakê em taban Malikî bo bo Îranê me şik tê de nîne yanî teweccuha wî ne gelek dûr e ji Îranê. Lê me xelkê bi curetê divêt xwedan qerar. Me xelkê bi curetê divêt yanî bişêt bêjit ne. Bi dîtina min evê qonaxa bêt, evê qonaxa bêt ji ber ku ji ber ku Mihemed Şîa Sûdanî bila bêjit min ez musteqil im û miwaz îna ye nuzaçî bes Mihemed Şîa Sûdanî wa cîhê Malikî ye. Dîtina min vê qonaxa bêt dê yanî teserrufatê Îranê ferq kevinê. Cuda ye, cuda ye tu biçî li gel Îranî baxivî wekî birayek mezin yan wekî birayek biçîk. We cuda ye jî te êk hebit bêjit Îranê ne eve ez eve ez ê hukmî dikim çênabit tu vê bikî bi vî rengî. Erê. Yanî eve du tiştêt jêk cuda ne. Bi dîtina min qonaxa bê teserrufatêt Îranê wek wekî berî nuhe nabin. Bi dîtina min dê mewqifê Iraqê rontir bit. Rontir bit ser vî mewzûî we renge tundtir jî bit. Yanî Malikî tebîetê şexsiyeta wî eve ye, bila çend dostê dostê te bit bes ew ewelen yanî ew daîmen felsefa wî ewe ye wekû bi erebî dibêjin ena ewelen ez berî her tiştekê ez berî her tiştekê paşî tu paşî xeyrî tu fe bi hukmê vê tebîetê ji ber hindê divêt em em Ez dibêjim ev tecriba navbeyna me û wan de derbas bî van çend sal ji 2014 were heta nuhe ez dibêjim me gelek tiştê baştir fêhm kirin ser tebîetê tekwîn û tefkîr û hizirkirina wan û ewan ji pitir em nas kirîn zanîn em çi malîn yanî em çi medenê me çi ye ji ber hindê ez dibêjim dê tefahum seheltir bi tişt qonaxa berî nuhe. Belê, em ê bişopînin, bizanbîn dê çi a bît rewş, çi a derbas bît. Birêz Abdullah Salih endamê berê Parlemanê Iraqê li Duhokê. Demeke em bi hev re rewşê dişopînîn. Kak Abdullah spas bo te.